Di pêşengeha teknolojiya ya vê dawiyê de gol û Tokyo vebû, sîstemeke otomatîk nû tevlî robotekî hate nîşandan. Got dikare bi xwe noodles pakêt bike wekû çareseriyekê ji kêm peydakirina karkeran. Bejna vî robotî bi navê Fodlî mitr û nîveke ji aliyê fêrma pêşxistina robotan ya Japonê RT hatiye çêkirin û ew bi sîstema naskirina wêneyan kar dike û xwarina li pêşiya xwe ji hev derdixe. Robot bi çetelên xwe yên wekû destan noodles digire û dîtîne ser kembera şîn ya got ji aliyê Yamato scale hatiye çêkirin û ew giraniya noodles raz dike û dixe qutiyên reş de. Robotê dikarin 500 gramî ji noodles yan xwarinê din weke mirîşk û şênkayî rake. Ev xebata hevbeş di nav RT û Yamato scale çêbûye ji ber astengiyên kar li Japonê peydakirina karkeran. Got Covid-19 bandoreke pir mezin li rewşa karkiriye û metirsiyek li ba karkeran çêkiriye.